dayîk, hem dirûnkar, hem jî koçber e û di dibistana koçberan de dimîne. Lê dema mijar dibe karê wê, van hemû astengiyan dide aliyekî û bi hezkirineke mezin karê xwe dewam dike. Xezal Şerîf Dawê dayika çar zarokan e û ji koçberên Serêkaniyê ye. Şeş sal berê Xezal û zarokên xwe bi dagirkirina bajarê wan berê xwe dan bajarê Hesekê. Ji ber şert û mercên zehmet û buhaya xaniyan di dibistana taxa Salihiyê ya koçberan de dimînin. Em medreseyê de rûniştine, em belkî teqrîben 30 malbat bêtir em nav hev rûniştine medreseyê de. Walla em gelkî teebîn, va bû şeş salê me. Yanî em dixwazin em vegerin malê xwe bes. Yanî em hatin keçika me mehek bû, va emrê wê bû şeş sal. Eh, walla yanî gelek zehmet em dibînin medresa. Zarokê me giş bûne esabî, giş bela nav hev de ne. Gelkî zehmetî walla em dibînin. Înşallah ya Rebî em vegerin malê xwe bi xêr û selametî înşallah. Ev hêviya me ye înşallah. Bi hatina cejna Newrozê re qerebalixeke zêde li ser serê Xezala Dirûnkar heye. Wê jî dest bi dirûtina cil û bergên kurdî kiriye. Ji bo hewl bide hemû cilan bidirû û kêfxweşiyê têxe dilê jinan de lezeke zêde daye xebata xwe. Kirasê Newrozê em didirûn xeftanê, kirasê hûçke û hûçkê mezin heye em didirûn û elwanê wan jî îsal gelkî xweşik e elwanê wan. Hebkî fewatih in ê Newrozê. E. Baş e dirûtina wan xweş e ê me ez jê hez dikim dirûtina a kuçekê kurdî. Ez vî karî dikim, ez jê hez dikim ewel şî ez elimîm. Ev bû 20 salê min ez dirûtinê dikim û ez alî hevjinê xwe dikim û ji bo zarokê xwe ez dikim. Me'enû te'b jî ev kara gelkî te'b in em. Em yanî ez ma îdî ev meh kam li xew tune yî. Em wir te'b in û em bi rojî ne jî û elhemdulillah dîsa elhemdulillah ya Reb. Xezala Dirûnkar bi nirxekî pir kêm hewl dide bibe alîkara her jinekê. Dibêje ji ber rewşa aborî ya xirab ez dil nakim ku pereyên zêde ji wan bigirim. Kêmî xelkê ez didirûm e. Ez ne nû dirût nam ne xweşik dirût nam xweşik e. Bes ez kêmî xelkê dirûm yanî ez bêm yanî xel jî giş ne gelkî in û ew jî xelk giş feqîr in jî lê wek mere ne lê ez min ez sedî e didirûm 75 sedî hesebî kirasê ê morîk tê dihebe tê tune.